Mitosa Aedone. Di mitologia Yunani de Aedon, keça Pandaraos, ujina Zetos'e tabaliye. Amfione bre Zetos, bi Niobe zevce ugelek zaroke vançedibin. Ligel ugelek ki zarokan haz dikinci, yek zaroke ki Aedone u Zetos'i çedibe, una ve yüjidatinin itlos. Aedon, jimbira xwe aku diya gelek zarokaya dehezide û dixwaze ku şevekê lawê jinîkê ê mezin bikuje. Lêbelê bi xeletî di dewsa lawê jimbira xwe de dema ku lawik di xewdeyê lawê xwe dikuje û dibe kujera lawê xwe. Ji vê xeletiya xwe êşeka mezin hîs dike. Lêbelê Zeusê xwedayan wê dibexşîne. Lê tê rehmê û wê vedigoherîne bilbilê. Bilbila Aedone ji wê rojê ve her dixwîne û dibêje İtyos, İtyos, İtyos û bi xemgîniyekê mezin dilorîne. Mîtosa duyêm a İtyosê kurê Aedone. Mîtosa milletê. Li gor vê mîtosê jî Aedon keça Pandaraosê milletî û jina Politeosê hunermend e. Bi mêrê xwe re li Kolophonoyê jiyanekê bextewar dijîn. Ji vê zewacê lawekî wan çedibe û navê wî datînin İtyos. Ji vê bextewariyê har dibin û xwe li kuretî gire didin. Di meseleya bextewariyê de xwe beramberê Zeus û Herayê dibînin û dibêjin em ji wan bêtir bextewarin. Hera wekî cezayekî xwedawenda Erîsa ku xwedawenda şer e berdide ser guh û çavê wan. Mêr û jin dibin dijminên hev û dikevin pêşbirkan. Polteknos seyareyan çedike û jina wî Aedonê jî hiriyê dihêre. Kê karê xwe zû biqedîne, di jî ê din re qerewaşekê bîne. Aedon pêşbirkê bi serfirazî diqedîne û mêrê wê jî ji bo wê diçe xweha jina xwe tîne mala xwe. Lê di rê de destirêjiyê lê dike, pişt re wê dixe şûna koleyekî û jê re dibêje hêgê tu behsa vê meseleyê bikî ez ê te bikujim. Tu jî Aedonê re qet nebêje ku ez xweha te me jî. Piştre keçikê wekî qerewaşekê dide Aedon. Aedon rojekê dengê xweha xwe dinase û tê bîra wê ku ev qerewaş xweha wê ye. Her du xew biryara telûldanê digirin. İtlos dikujin wî dikin şîva êvarê û didin bavê wî Polteknos. Demek ku Polteknos tê digêje vêyekê dîn û har dibe û dixwaze ku her du xwehan jî bikuje. Lêbelê Zeus dikeve navbera wan, yekê dike bilbil û a din jî dike Mekasok. Mîtosa sêyêm a Aedonê. Mîtosa Atînayê. Li gor vê mîtosê jî Prokne û Pilomela du keçên Pandionê kralê Atînayê ne. Prokne bi Tereusê kralê Trakya re zewce û bi navê İtis lawekî wan çedibe. Lêbelê Tereus bi Pilomela re şa dibe û ji bo ku nikaribe serpatiya xwe ji xweha xwe re bibêje zimanê wê dibire. Her du xew piştî biryara tolhildanê İtis dikujin û goştê wî bi bavê wî didin xwarin. Xwedayên Yevnanî jî Prokne'ye dikin bilbil û Pilomela'yê jî dikin Mekasok. Tereusî jî vedigoherînin çivîka Dawudê dunukil. Aristofanes di komedya xwe a bi navê çivîkê de ji devê Dawudê dunukil wiha dibêje. Şiyar bibe ey bilbile raben, şiyar bibe. Bilîvîne wî zimanê xwe ê xwedayî. Bibêje wê êşa xwe a dilbîjan. Bilo bîne. Tiştê ku hatê serê lawê me İtis bila ji stûyê te ê sorik wekî avê biheriqe. Dengê ku navê lawê me dipitpite bila ji daristanên şên hilkişe ezmên. Apollonê xwedayekê zîzer, bila bibîse êş û olanan. Bila bersivêkê bidete, bila koroyên xwedayan ava bike li ezmên û avazên ku ji lêvên te yên zindebar derdiçin. Bila tevlî dengê te bibin,
di bextewariyên gewre de.